Belê bîneran, dibe bûsteka Iraqê nema bi axa Iraqê, li başûrê Iraqê, li naverasta Iraqê ji xwe li Kurdistanê jî rijêmên êk li dîfêkên vî welatî bi dirêjeya 100 salan tawan li derheqê xelkê Kurdistanê encam nedabin. Çi gorên bi kom bin, kîmyabarankirinê bît, sotandin bît, wêrankir bît, heta dawiyê. Ya herî dawiyê jî qetlîama bi serê Êzidiyan hatî. Helbete di çarçoveyê cografya Iraqê de ve rûdaye. Êdî bi cînosayê nasandina van hemû tawanan bo hikûmeta Iraqê şermizariye ku bêguman mîratgira hikûmetên berê ye. Êdî Iraqê yek cografyayê heye, welatekê diyarî kiriye. Enî UNITA li ser biryara Iraqê hatibû damezrandin bi belgekirina van tawanan bû gel û ew ê ev biryara ev dadgehe hilweşand, daxwast li civata ewlekariyê kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê yasayî ve çi kiriye bo keysa Êzidiyan bi taybetî ku li ser astê civaka nêvdewletî bibîte keyseke nêvdewletî û bala civaka nêvdewletî bête rakêşan ku fiilen êdî bes e ev hemû tawan û qetlîame bi ser xelkê me bihên û civaka nêvdewletî jî haydarê wê nebe. Birêz Doktor Îbrahîm Şerefanî ew şêwermend e li civata wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Niha doktor li stûdyê mêvanê min e. Em vê carê dê li ser vê pirsa diyarîkirî nîqaşê digel keyn. Doktor hîn bi xêr hatin. Zor spas kak. 10 sal derbas dibin bi ser cînosayê de bi serê Êzidiyan hatî. Te dît UNITA hebûye, bi sedan hezar belgename û dîkument kom kirine ew tawanên ku li derheqê Êzidiyan hatine kirin. Ew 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 dîkument amade nebûye radestê hikûmeta Iraqê bike ji ber ku tirs hebûye ev dîkumente bêne ji nav birin. Hikûmeta Iraqê jî karên wê ragirtine. Hûn vê çawa dibînin gelo vê pêşhatê? Destpêkê silav û rêz bo bînerê hêja. Spas. Serê rêz û îhtiramê çemînîn bo şehîdêt cînosayda birayên me yê Êzdî و hemî şehîdêt Kurd û Kurdistanê. Destpêkeke derfetê bide min, min pê baş e wekû derwazeyek hindek ronkirinê li ser evî babetê bidem ku babetekê zorê germê vêgavê ye. Tabiî em zanîn ew cînosayda serê birayê me yê Kurdê Êzdî hatî tawaneka nîvdewletî zora mezin bûye. Lê ev tawane perwe neçûye qurbaniyeka zora mezin e bo azadiya Kurdistanê û wî serdemî de cenabê Serok Barzanî we'd da birayên me yê Êzdî yan Şingar û Êzîdxanê dê rizgar keyn yan dê serê xwe li ser danîn. Bi qehremanetiya pêşmergehê di Kurdistanê û bi rêberatiya Serok Barzanî Şingar hate rizgarkirin û bi hezaraha tîroristên DAIŞ bûne qurbanê axa binpê cenabê Serokî û Êzîdxanê. Evroke em di ser bilindîn ku li evî babetî ku meşiya Şingarê rizgar bike li destên tîroristên DAIŞ de. Li vêrê rûyê yasayî ve eke em bên ka çi hatiye kirin evî warî de bi heqîqet hikûmeta Herêma Kurdistanê bernameyekê stratejî zorê rêkûpêk bo babetê Êzidiya û cînosayda Êzidiya danaye we çendîn milefêt serekî evî wekî dibêjin bernameyê de hene. Yek ji girîngtirîn wan milefa badeka rizgarkirina êxsîrên destê DAIŞ bûye. Xweşhalî ve ofîsa rizgarkirina êxsîrê destê DAIŞ heta vê gavê teqrîben pitirî 3500 kesa rizgar kirîne. Du, ev kesê têne rizgarkirin pêdivî bi jêderekê jiyarê ne we bi xweşhalî ve ev bername karekê baş li ser hate kirin, bi taybetî li evê kabînê we bi serperiştiya rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî ku evro ke ev bername heke ftetwarê cêbecêkirinê de ku harîkarî têne pêşkêşkirin bo pitir 3000 kesa ku evê destê wekî dibêjin DAIŞ de hatine rizgarkirin. Xala dî an badeka dî hera giring eva bûye ku belgenamêt evê hatîn tîrorist û ev tawanêt hatîne encamdan dijî birayên me yê Kurdêt Êzdî ku belgename li ser wan komelkujiya li ser cînosayda û cînosaydkirina wan bêne komkirin wekû dokûment wekû li destpêkê jî me amaje pê çendê day hem bo hindê ku li dadgehê nîvdewletî wekû belge em bişîn evan belgenama pêşkêş bikin çi jî li dadgeha dadgehê Iraqê bin em şên van belgenama pêşkêş bikin lê cihê daxê ye dîsanekê we hem wekû raportê amaje pê çendê da hem cenabê te jî amaje pê çendê da ku hikûmeta Iraqê et evî badekî de ne harîkar e we pitir hewl detin evî badekî teamuleka siyasî digel da biketin ku li cihê hindê teamuleka yasayî ya rast û durist û ya qezayî digel da bikete ve. Badekeka dî dîsanekê badekeka zora giring e dîsa evê jî îhmaliyatê de hatiye kirin. Ev e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl datin rêkeftina Şingar ya emnî cêbecê biketin dîsanekê wekû pêwîst Iraq nehatiye pêş evî badekî de we tekîd yanî eger ev îstîqrare peyda bît ev rêkeftina bête cêbecêkirin dîsa plana hikûmeta Herêma Kurdistanê de palpiştiyeka yekcar zora mezin bo avakirina Şingarê biketin ev birayê me yê Êzdiyê aware ev rûket kempa de nalin sererayê hindê ku hemî harîkarî ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê be xweşhalî be ji layê Xelkê Herêma Kurdistanê be we bi taybetî ji layê dezgehê xêrxwaziyê Barzanî hemî harîkarî bo birayên me yê Êzdî têne kirin li kempa. Bes eger rêkeftin bête cêbecêkirin renge bi şêweyekê baştir em şê xizmeta we avadaniyê bikin. Eve mecmue eve mecmueka badekan e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hem ji rûyê yasayî ve hem ji rûyê aborî ve Hem ji rûyê civakî ve kar li ser ketin bo hindê. Em ê behsê dabêjkirin û pêtir gotûbêjkirina ser van badeka bikin. Helbete ev hemû pirsyar bûn. Te bara pitirêya pirsyarê me cab da lê em dê hinekî dabêj keyin dê vavêrîn. Eger em ji aliyê yasayî ve helbete vê pirsê rehendeke siyasî û rehendeke keltûrî û mêjûyî û cografî jî heye tu zanî. Lê heke ji aliyê yasayî ve em dest pê bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê xweşbextane peywendî hene bi dehan konsulxanên welatan li Herêma Kurdistanê hene, rêkxirayên nêvdewletî çavdêriya rewşê dikin yanî ev hemû belgenamên we kom kirî li dadgehên nêvdewletî bo raya giştî ya cîhanê gelo we çi kar ser kiriye ku fiîlen ev badeke ev keysa cînosayê de Êzidiyan bête bi nêvdewletî kirin eger hikûmeta Iraqê jî hêmal ket. Zanî kak Hekar bi rastî ev babete babetekî zorê giring e. Erê. Wez hez kem amaje pê çendê jî bidem li 2007 li masternama xwe de Tedwîl Mezahir Siyade we dewrehu fî hifz Silm wel Emn Dewliyeyn min amaje pê çendê dabû yek ji pêşniyarên me ew bû ku Iraq bibîte endam di dadgeha tawanên nîvdewletî de lê cihê daxeye heta vê gavê jî Iraq nebiye endam di ewê dadgehê de. Ji ber vê çendê karkirin li ser astê nîvdewletî di dadgehê dewlî de zora bi zehmet e. Pêwîst e êk ku bişêtin dawê li wan dadgeha colînît yan bilind biketin, pêdiviye dewlet endam bît di dadgeha tawanên nîvdewletî de. Iraq cihê daxê heta vê gavê nebûye endam. Bû nebûye endam. Doktor, hest bi şermezariyek ye ku gelê bi serê miletê vî welatî Siyara gelek giringtir ji eva me kirî eve ye bo nabîte endam. Iraq hel destpêka damezrandina wê û heta vê gavê tarîxa wê tarîxeke xwînawî bûye. Tarîxeke bi deha haletê cînosaydê tê de peyda bûne. Cînosayda Barzaniya, cînosayda Kurdê Feylî, Enfal, Helepçe û heta dûmakê ku eva dûmakê jî serê birayên me yê Êzdî hatî ev cînosayde bi rastî cihê daxê ye û heta vê gavê jî birînê wê şarêz nehatîne çareserkirin yan bijîn wekû pêwîst birînê wa hêşta nalin tê de. Li vêrê nabîtê çi ku ew dizanin Iraq bi evî evî rengî hemî gava serkirdêt wê, serkêşêt wê dê li dadgehê nîvdewletî êne muhakemekirin, dadgehkirin. Ji ber hindê jî ez bawer im penayê bo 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 hindê naben bibine endamê dadgeha nîvdewletî de. Belê doktor, helbete ji bilî Kurdan, ji bilî pêkhatên din, Heta Şîa, bêguman serhildana Şîa hatiye tepeserkirin. Rast. Bi hezaran hatine qetilkirin. Rast. Demekê ku Şîa baladest bûn, Belê. heta 2005 qetlîama li dijî Sunniyan hatiye kirin. Rast. Kewata enî bi awayekî giştî dîrokeke xênawî ye. Belê. Ta çend giring e gelo hewl bête dan dadgeheke taybet bête damezrandin ev dadgehe serên DAIŞ'ê bêguman mihakime biket, taybetî jî ev belgenameyên ku UNITAD kom kirine û li cemê hene eşkere bibin. Zanê ev xwe geleka giring ya tiştê here giring ev e ka li ser hindê bête kirin Iraq bibîte endam dadgeha tawanên nîvdewletî de. Bo bo hindê ne ku meselen ev layene bala dest e, subay layenekî dî bala dest e, enî wextê bibîte endam dadgeha tawanên nîvdewletî de hemî Iraq dê mulzem bîtin yasa nîvdewletî Li vî muntaliqî ev tawanê tenê dê zor bi zehmet bin bêne encamdan. Yanî xala here giringî ev e. Bes ev e wekî min gotî Iraq heta bi gavê pena bo vê nebiriye. Xala duê ew e ewa cenabê te amaje pê day di Iraqê de çawa dadgehek hate pêkînan ya taybet bo dadgehkirina seranêt Iraqê yê çoyî, rijêma çoyî, bi heman halet dadgeheka taybet hebît Bo serederîkirinê li gel kêzê conosayda birayê me yê Êzdî bo hindê ku ew kesê ku dest li gel evan tawana heyn gel cînosayda Êzdiya heyn bigehene mafê xwe yê dadperwerane. Ev e wek ku dibêjin xaleka geleka giring e. Bes dîsaneke ez ê di wê bawerê de çunku me mebdeekê heyî di yasayê de dibêjinê mebde tewarith el hikûmat. Yanî ew tawanê hatîne kirin li serdemê hikûmatê çûyî jî ev hikûmeta bi gavê mulzem e her tiştê atharê hebin tehemula mesuliyeta wan a bike teve. Ji ber vê çendê jî ez bawer kem Iraq îhtîmala vî babetî zor bi zehmet bête pêş. Bes tiştê giring ev e hikûmeta Herêma Kurdistanê li van biyava de xwe li Iraqê negirtiye. Wekî min gotî wekû tawan dokûmentêt komvekirîn wekû rizgarkirin ofîsa hey me amaje pê çendê de 3000 kes pitir yêt rizgarkirin 3500 wekû harîkarî jî dîsa ez hez kem eger mecal hebît amaje bê nuqtê bidem ku xaleka geleka giring e. Ev xwe Et madde 132 yê Distorê Iraqê birga duê de amaje pê çendê didetin ku dewleta Iraqê ya mulzeme palpişta palpiştiya darayî bo xêzanê şehîda û ew kesê li ser destê tîrorista çi bêne şehîdkirin çi bêne birîndarkirin pêdiviye dewleta Iraqê palpiştiya wa ya darayî biketin. Lê dîsa di vî milefê jî de cihê daxê heta bi gavê Iraqê ew pêngav nehavêtiye. Cihê xweşhaliyê ye wek ku min gotî ev e badekeka serekî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bû û et evê kabîne de ev badeke kefte cibecêkirine û eke ez ê xele nebim vê gavê dest bi Îro a niha dest pê kiriye, dest bi alîkariyan kiriye. Harîkariya wan bike nebe. Belê. Belê doktor helbete ev e babetekî giring bû. Komeke babet û pirsan hebû bi kurtî te îşaret pê da bi taybetî jî ji bo xwişk û birayên Êzidî ew alîkariyên darayî yên serekwezîrên Kurdistanê îro keftine tu alê bicîkirine de ji bilî alîkarîkirina Qutabiyê Şingalê. Li Parlemanê Iraqê 2021 an ez bawerim biryar da çûye ku ev xelkê bête tawîz kirin heta nûke nehatiye tawîz kirin. Gelek spas Doktor Îbrahîm Şerafanî temaşevanê ja ew şêwermendê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê li stûdyê mêvanê bû. Gelek spas Doktor. Zor spas.